ئاکرێ ئەو باژێرê pêşeng bûye di xebat û kurdiyetiyê de bi dirêjariya şoranê xelkê Akrê bi sedan gencên xwe pêşkêşî rêbaza kurdiyetiyê kirîne. Lewra Evrokê jî gencên Akrê di pêşengin di piştevanîkirina dengê azadiyê û rêbaza Serok Mam Celal, çûnke ewan baweryeka mikom bi vê rêbazê û êketiya Niştîmaniya Kurdistanê heye û ew dizanin bi tinê êketiye parêzera rasteqîneya mafên wan. Lewra kar dikin bû serêxistina sêyê Akrê Berdera Şêxan, parêzer Îman Ebdirezaq, kandîda jimare 26. Mavak û dost û lehengirînê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê li Sinûrê Komîta Aştî parpiştiya xwe du patekê nêve li bo lîsta Hawpeymaniya Kurdistanê çûnke take lîsta bitwanît mafê gelê Kurd li Bexda pedest vebînît her wekî çûn me li mawê çûyî dît ku stov şerê kir li ser bi dizê Herêma Kurdistanê û li dahatûş înşallah dê xizmeta Herêma Kurdistanê ketin. Ev lîsta pêgotiya ji du serkirdên mezanên Kurdistanê Beres Mam Celal, Rihawî Şadbîtû, Naşirvan Mustafa. Ev lîsta bi hawrîkariya pêştir bi hawrîkarê wan bû ew nûka evên hatine ser hikmî wan pêkînaya û tevamkerên karî bûne. لیستی هاوپەیمانی کوردستان لیستێکی بەهێز و لیستێکی یەکگرتووی نەتەوایەتیە. ئەم لیستەیە ئامانجێکی باڵانسی هێز لە هەرێمی کوردستان لە بەرژەوەندی کۆمەڵانی خەڵکی کوردستان بگۆڕێ. وا دیارە دوای نەخۆشکەوتنی سەرۆک مام جەلال و دوای مردنی هەردوو سەرکردە سەرۆک مام جەلال و کاک نەوشێروان و بەهۆی ئەو پەرتەوازەیەی کە هەبوو ئەو نەبوونی یەکدەنجی هێزە کوردیەکان ئێمە گەڵێک دەستکەوتی گەورە و گەلێک مافی گەورەمان لەدەستدا. بڕوامان بە کاندیدەکانمان هەیە، بڕوانمان بە ئیمان خان هەیە کاندیدی ژمارە 26 لە بازنەی سێ. Ez wekû gençekî devera qeza Akrê li Sinûrê Komîta Aştî amade me deng bidin bi lîsta Hawpeymaniya Kurdistanê û kandîda jimare 28 Xatûn Îman Ebdirezaq çûnkî dengdan bi vê lîsta Hawpeymaniyê dengdane pe çendî xwîna şehîda û parastina mafê şehîda li Bexda. داغ زمان گنجا و کودنگ خوب دن لیستا پیمانی لبر و لبغدا همی دما دوگری گنجا با و رولا که گرم بو دا گنجا. Gencên Akrê rojane di nav baregeh û organên Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê bixwe bexşane, kar dikin bû komkirina zûrtirîn rêjedengan peymanî û serêxistina vê lîstê, çûnke ew dizanin parastina mafên wan bi serêxistina vê lîstê de ye. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.